Silav û rêz temaşevanê hêja. Îro li dewleta Fransayê bajarê Parîsê cumheta me top bûye ji bo bîranîna ku ew fermana sala 2014 hate serê miletê me. Rastî jî îro 12 sal e ku derbas bû wekî ew fermana giran hate ser cumheta me ya Şengalê. Îro Êzdîxana tevaya Fransayê wisa jî dewletên mayîn vir top bûne ku rastî jî dinyayê bine eyankirinê wekî em bîr nakin ev roja reş, em bîr nakin ev fermana giran ku hate serê miletê me. Ji bo wê yekê jî ez bawer dikim ku her çar qulbê dinyayê Êzdîxana me evê roja giran wê meşa bine derbaskirinê, wê dengê xwe bilind kin ku dinya bîr neke wekî fermaneka giran hatiye serê miletê Êzdî sala 2014. Cimeta hêja, bimînin tevî me, em ê nava cimeta xwe de bigerin, nêrîn û fikrê wan bigirin gelo daxwaziya wan çi ye ji evê dewletê, ji tevaya dinyayê, gelo çi fikrê wan de heye û çi dixwazin wekî dewleta Fransayê ji bo Êzdîxanê bike. Bimînin tevî me. Belê cimeta hêja, naga jî kêleka me hazir e, camêrek rastî jî kê wekî ewê fermanê de wir hazir bûye û fermana giran hatiye ji serê wî û serê malbeta wî. Welîdê bira, Welîdê bira em razîbûna xwe dine te ku rastî jî îro tu xaxa jî vir hazir î ku em evê bîranînê tevayî tevê evê êzdîxana vir bine eyankirinê ku rastî jî em tu cara bîr nakin ew fermana ku hate serê miletê me ye Şengalê. Min ê bixwasta wekî ji bo ewê rojên giran, ewên rojên reş tu ye jî çend gotinê xwe bigota wekî cimheta me jî bizanibe bi rastî jî îro camêrên ku û ber wê fermanê filitîne îro vê dewleta Fransayê de dijîn lê ew birînê wana lê hê nehatine av. Çend gotinê xwe tu jî bêje kerem ke. Xêr hatin ser çava, gelekê bi xêr hatin. Bi rastî rojeke gelekê bi zehmet e. Rojek yanî naye gotin yanî gelekê bi zehmet e. Yanî vê ev roj ke têye bîra me yanî her rol me wisan e. Her rol me wisan e yanî roj rojeke gelekê giran e. 38 Miletê me hemû derbeder bû, çê hatiye kuştin, çê birîn revandîn heta bi Sûriya, Tilehfer, Mûsil, yanî Reqa cek nema yanî meselin ke keç û jinên me li hed an heta niha 12 sala yanî meselin Tiştek jî nîne. Niha ez bi xwe şexsek mala me, eyala me, hevala me û keçeke me bûn. Yanî ve 12 sala yanî ji miriyekî bîhtir em tiştekî jî nizanin. Yanî tiştek meselen ji xas li Iraqê meselen tiştek ji me re nehatiye kirin. Ev 12 sala yanî yanî her weke roja 2014 weke vê rojê 38. Yek tişt meselen ji me re nehatiye kirin. Ne ji aliyê hikûmeta Iraqê ve ne ji aliyê hikûmeta Kurdistanê ve. Yekî tiştek ji me re nekiriye. Yanî Şingal yanî tu bibînî nefsa roja 2014 ew weke wê rojê ye. Belê siheta te xweş. Bi rastî jî min ê bixwasta Welîdê bira ku te xaxa jî bigota. Tu xaxa ji ku yî? Em bêjin ferman ku te got wekî hate serê we jî eyla we jî Li wir inda bûye heta eva 12 sal e hûn haş pê tune ne. Qîza we jî we got 20 mehê bû rastî jî wek ew jî inda bûye û nizanin ku ye. Min ê bixwasta ki we bigota hûn xwe xwe ji ku ne û ji kîjan malbetê ne? Kerem ke. Em ez ji xelkê Koço me. Ez 12 însan ji mala min bi xwe çûyîne. Li hedilan şeş bira û daka me û du birazîn me. Ev hatine kuştin û biraziyekî me yanî Sûrî bû heta vê taliyên pîret peyîftin û sal qut bû û keçika me hemrê wê 20 roj bûn yanî me careke bi tinê dîbû liyan heta niha nasecilandî bû yanî me neseciland bû yanî huwe bû li ma ez ji koço ma pê 317 însan ji gundê min meselen Xilala saetekê de hatine kuştin. Sebeb ne tiştek, sebeb çi re bes Êzidî bûn. Tiştek nebû. Sebeb bes Êzidî bûn, ji ber vê yekê hatine kuştin. Saeta we xweş. Bi rastî jî temaşevan hêja Welîdê bira Xaxa jî birayê xwişka Nadya ye û Xaxa jî baş nas dikin. Fermaneke giran hate ser wê malbetê. Ez bawer dikim ku em evan rojên wî bi vî rengî em gerekî civînên bikin wekî milet bizanibe, miletê mayîn jî dewleta Fransayê jî bizanibe evan fermana giran ku hate serê miletê em tu cara bîr nakin. Siheta te xweş Walîdê bira. Gelek gelek ji te razî me. Bira Xwedê dewsa xemê te jî tijî ke birayê min. Zav razî me. Malya va. Belê temaşevanê hêja niha ji kêleka me hazir e Samiyê bira. Samiyê bira Xaxa jî bi rastî jî evê rojê îro hazir kiriye. Xaxa jî organîzatorê evê rojê ye. Saeta te xweş em razîbûna xwe dine te wekî rastî jî tu çak cehalek. Te îro gavê xwe avît. Te eva roja bîr nekir. Te fikrê xwe da. Tişmîş bû wekî eva mecbûr in em gerekî bikin. Em êzdî ku jî bimînin gerekî evê rojê bîr nekin. Gelo armanca te çi ye, daxwaziya te çi ye ku te eva roja îro vir cimhet top kir û dixwazî bidî eyankirinê? Kerem ke. Keremdarî, gelek memnûn ji hatina we vê derê û xelkê me yî Ermînyayê û her çar aliyê Dêzîdxanê. Armanca min ji vî tiştî heke ez wekû yekî ji destê DAIŞ xelas bûyî, ji komkujiya gundê Koço xelas bûyî, Min xwedî wekû xulamê Êzîdxanê ez karibim xizmeta vî miletî bikim û min ser xwe erk dî wekû berpirsê rêveberê mafê Êzidîya li Ferensayê ez karibim yekemîn tiştê xwe bikim ji bo vî miletî û her vî tiştî de zî berdewam im heta roja dawî. Hedefê me û armanca me ji vî tiştî hekem karibin Ti cara destê qirêj li ser vî miletê nehêlin û destê xwe ti cara negine destekî qirêj de piştî wê roja ke wisa serê me hat. Saeta te xweş. Bi rastî jî ra lazim e ku gencên wek te, cihalê wek te rabin. Tu xwe xwe ji fermanê xilas bûyî. Tu ji xwe wir hatî, ferman hatiye serê te. Kes ji te te zêdetir nizane çi qasayî zulmeka giran wir hate serê miletê me. Û ez hêvîdar im ku îro Êzdîxana tenê dewleta Fransiyayê na, her çar qulbê dinyayê evê roja reş, evê sisê meha heyşta gerekê rabe ser piya û dengê xwe bilind ke. Ez bawer dikim ji bo pêşerojê plan û projeyê tê ji hene wekî tu gavê xwe bavêjî, belkî naskirina jenosîtê, belkî pirsên mayîn ji bo Wekî dewletên mezin zanibin êzdî kê ne û mafê wan bê parastkirinê. Kerem ke. Yekemîn projeya me wekû Fondation pour les droits des Yézidis, Reconnaissance du génocide yézidi par l'Assemblée nationale, naskirina cînosaytê êzidiya li Perlemanê Ferensa, ev projeya a min a here ber yek ez ê çê bikim û ez li ser vê projeyê berdewam im. Ev rêvebera dewleta Ferensa, ez ne bi tenê me, şe'bê Ferensî pişt min daye, xelkê Ferensî gelek pişt min dahaye û wekû din jî Avokanê di me hayna çar kes wê îro nikarîn bêne vê derê ji ber ser wê dosyê kar dikin. Ev rêkeftina me ev rêkeftineke weke gotiye pak e. Destekî qirêj tî de nîne. Destê Êzîda Êzîdîte û Êzîdxanê tî de heye. Destê xelkê Ferensî tî de heye û gavê di me pêş de wê hebin hekem karibin tiştekî çêtir ji vî miletî re bikin. Em vî miletî ji bin vê zilmê derînin. Ewa me armanca me ya em ê Bi riya wan ê wê fermanê de çûyî em jî ke weke wan çin, ya me vî miletî ji bin vê zilmê derînin. Ev tiştê me. Sihat xweş. Bi rastî jî lazim e ku em hevan gavê xwe bavêjin wekî fermanên bi vî rengî idî neyne serê miletê me. Mala te ava û em serkeftinê te re dixwazin. Ji bo pêşerojê jî ista jî Federasyonê Êzdiyê Fransiyayê, Laliş TV em kêleka we hazir in, em piştgirtiya we didin. Siheta te xweş. Malya we. Belê temaşevanê hêja niha jî kêleka me hazir in Serokê Federasyonê Êzdiyê Fransiyê Birêz Tamazê Desinî wisa jî Rêvebiriyê Êzdiyê Federasyona Êzdiyê Fransiyê Samoyê bira wisa jî Axmedê bira bi rastî jî camêra hewl dan ku îro evê roja reş ku roja sisê meha heyşta vir hazir bin tevî evê cimheta me bine derbaskirin û bine eyankirinê ku rastî jî Êzdî hene Êzdî tu cara bîr nakin ew fermana ku hate serê miletê me. Apê Tamaz em razîbûna xwe dinewe bi rastî jî îro wekî we wede xwe dît û Federasyona Êzdî Fransê vir hazir e tevî evê cimheta vir a bide derbaskirinê. Min ê bixwasta nêrînên we jî gelo çend gotina hûn jî bêjin armanca evê meş. Manya rasthatina em bêjin ci wê cimetê ew e wekî evê fermanê bidine naskirinê de û xêncê wira jî wekî dengê xwe bidine elamê de bigihîne elamê de ji bona dewleta Fransiyê resmî Fermana Êzdiya nas bike. Eva ji bona me gelekî girîng e. Wek îro hûn zanin wek ew kar û xebatê Federasyonê Êzdiyê Fransiyê jî ew e wekî dewleta Fransiyê resmî fermana Êzdiya nas ke. Ji bona wê yekê jî ez xêrhatinê didime hemû mêvana û em cangoriyê xwe bîr nakin. Em ew ê fermanê hemîka şermeze dikin. Em dinirin rastî jî îro tevaya dinyayê de eva roja sisê tebaxê roja bîranîna wê fermana giran Didine kifşê de. Bira Xwedê xizmeta gişka jî bira Xwedê qebûl ke. Saeta we xweş. Em jî gelekî ji we razî ne. Esta jî bira Xwedê xizmeta we qebûl ke. Samoyî bira kerem ke çi gotinê te hene. Kerema Xwedê te re be. Pêş de silavê min hemû silavê min temeşan li Laliş TV re esta jî cemaeta hazir silavê min gişka re. Îro meniya rasthatina me îro sisê tebeqê. Em ça zanin 12 sal pêş de ferman hate serê miletê me Şengalê. Heta 10,000 miletê me hate qirê qîz, bûk, xwişk, mêr, mezin. Hinek ketine destê wan de, hinek vegerandin, hinek nikaribûn vegeranda û gelek jî bê serî bê pere de çûne heta roja îro nedîtine. Îro manya wê ev yekê dîsa em vira hazir in wekî em ew rojê bîr nekin. Ez kêleka Şêx Seîd sekinî me, bi rastî jî xaxa jî xelkê me yê Şengalê ye, bi rastî jî xaxa jî ew ferman bi çavê xwe dîtiye. Min ê bixwesta nêrînê wî û fikrê wî û ser jî daxwaziyê wî kerem bikin. Kerem Darbî bi xêr hatin, memnûnê wan e ji ber ku îro hadir bûne. Îro sê heşt 2014 wek hûn zanin îro rojeka reş bû, rojeka fermanê bû, rojeka geleka giran bû ser gelê Êzidî de hat. Xelk mir, xelk çûye çiya, xelk kuştin, xelk îxtîsab kirin teror destê têrorîstê DAIŞ û heta nuha jî xwişk û birayên me winda ne. Bi rastî em hatîne vê dirê hadir bûne em lê kombîne ku em bêjin hikûmeta Fransa lazim e îtirafê bi cînosayda me bike û lazim e de'mê me bike û de'mê Êzîdiya hem wê bike û ev ê dibê îqama vê ser şari'a wan jî lazim e weke gotî himayetê ji wan re çêbike ji ber rastî Em nikarin li Iraqê bieyşin û weke gotî himayete ji me re divê û lazim e hiqûqê me bête çêkirin û lazim e Şingalê jî azad bikin û bi destê Êzîdiya û weke gotî zimanê me îtiraf bikin û îdantîta me îtiraf bikin û weke her tiştekî weke em daxwaziya azadbûna xwe dikin, daxwaziya mafê xwe dikin. Yanî me heq heye ku em zanibin meselen we jî weke ven her bişerî hemû li dinyayê de Lazim e yanî hiqûqê me bête kirin û em spasiya we dikin bo her tiştê û han tine vê dirê. Saeta we xweş, em ji razîbûna xwe dine we. Ez hêvîdar im ku wekî meşê ha bêne derbaskirinê her sal evê rojê bîr nekin û eva dewlete jî wê heqê me qebûl bike, wisa jî wê bê qebûlkirinê wekî ferman hate serê miletê me. Elo. Îxlas, weke hûn ê binin. Jineke Êzidî ye. En fait, c'est une femme yézidie qui était captivité en 2014, qui a perdu sa famille. Nous allons commencer par, par elle et puis je vous... Bêje lê dayê, lê dayê, lê dayê, lê dayê. Lê dayê min wo çima şingala min dengê te nayê hevala min ê çima dengê te nayê. Min dengê topan û tivinga agirê Xwedê berdaye rû dinyayê. Ew dengê topan û tivinga agirê Xwedê berdaye rû dinyayê. Belê welata Egdîr û memlaketeng nema min berê xwe nedayê belê ez ê dikim û nakim hawareke wê zîdxana min nayê wî. Belê wezê çi bigeyem ew bavo me ve nayê nikarê wê zîdê çayê şingalê derînê ji bin vê zilmê bavo ji bin vê belayê wî. Lê dayê şingala min e dilal bû Şingala min e dilal bû Şingala min hevala hevala bû Şingala min cihê ziyaret û tewafa bû Şingala min hêlîna teyr û baza bû Şingala min cihê egît û xweşmêra bû Şingala min cihê derd û kul û birîna. Şingala min çilba te heya ji me re ve meşêra û hem wê derîna. Çayê Şingalê serê xwe li ber ti çaya meçimîna. Me gelek kafir û hov û fermanê di we dîtîna. Li pişta me de çêlmêra û şerfedîna. Ey çayê Şingalê li pişta me de çêlmêra û şerfedîna û belê heke Xwedê bivê em miletekî Êzidîna. Ser yeka em ê bidin oxira Tawisî Melekê nav şêrîna Tawisî Melekê nav şêrîna. Bêje lê dayê lê dayê lê dayê lê dayê. Û gelek nîne em bêjin. Berî her tiştekî ez bêjim roja bi xêr bi zimanê me yê êzidî, zimanê dayikê hûn hemî bi xêr hatin. Min navê Ez gelekê bi zimanê me dirêj bikim. Ez ê risalekê ji Mujtemea Duwelî û Mujtemeê Ferensî û hikûmeta re bi zimanê îngilîzî bêjim. Me gelek cara hesaye kiriye û çend bipeyivin jî her heye em bêjin û her dilê me dikule. Xwedê hemî serdayê Êzîdxanê birehemîne. Hêviya me ew e ew ê ku winda vegerine li malê xwe û hestîkê me li Wan gorê di komel de karibin vekin û gor bikin û cage dîl hêviya xwe dî. Ez ê kê peyva xwe bi îngilîzî dest pê kim da ku em dinyayê re bipeyivin ne jêk re bipeyivin. Kêre bê ya şeva kêre bê. Îro em min dihadirin ji Êzidiya û Êzidîdayê re. Îro min dihadirin heke hûn ji bîra nekin me bi hezara keçik û jinê êd bedew heta niha li destê DAIŞ de man û îro yek nîne lî bipirsê. Îro bi hezara komê êd Zilamê di me wê di mewcûd in heştî gorî bi kom wê mewcûd e îro bi hezara însanê di me li Bexdayê de avîtîne kitek însan nîne lî bipirsê hikûmeta Iraqê tiştê heke ji me re kirî her însanekî me heke ji Bexdayê vegêrayî telbiş me kirin heke em tabûtekê jî re bikirin û û hinek gula jî re bikirin û elemeke Iraqê jî re bikin. Meelesef ke dewleteke kemkuştîn îro nikaribê. Nikaribe me bi şeref û namûs vegêrê. Tiştek nema ke me der neda gelî bira, gelo xîşk û bira. Fe vê carê ji bîra mekin heke îro em di vê derê ne û em ne Êzidiyê 2014 ne. Îro em Êzidî ne ser bi xwe ne. Em ê vî karî bi rê ve binin biratî û her însanê ji wê bivê bikeviye vî karî de û destekê qirêj ji ser serê Êzidiya qebûl neke, ser sera û ser çava derî jî rey vekiriye ke kî însan bê û mala we ava. Bo vê rojê ez çend gotina bêjim. Ev roja rojek gelekî xemgîn e. Rojek gelekî zehmet e. Belkî em Êzdiyê Sovyeta berê, Ermenistan, Rûsya, Jorjya em baş van rojan nas nekin lê ema kal bavê me ev roj dîtine û em baş dizanin ana gorê gotinê kal bavê xwe ku ev rojana gelekî zehmet bûn û me gelekî kal bavê me gelekî çetin û bi zehmetekî mezin ev roj dane derbaskirinê. Û me jî xwedî kirin, kultura me, çanda me xwedî kirin anîne gihanda vê rojê û ji ber wê jî em Êzidiyê Sovyeta berê em gerekî her dem kêleka we bin û em bi we re ne, em yek in jî heta dawiyê û bi alîkariya vî camêrî Semî Can, ev heftike vî camêrî nas dikim, karekî gelekî bedew û karekî mezin ber vî camêrî ye, bira pîroz be, destê wî sax be, xizmeta wî jî qebûl be. Hunermend jî kes ne hazir e, ez jî hunermendekî zindî me, lê ez ê ma bi dengê xwe ji we re bibêjim tiştekî. Lê lê dayê Lê dayê rebenê were rabe mêze bikev çi halem tê dane. Dayê dêranê were mêze bike şengala me dîsa di nava top û gulan e. Dîsa çendik û çend sal e birîna me qenc nave dayê dêranê dayê pepûkê dayê rebenê dayê rebenê. Dayê dêranê megrî melorîne ez gorî me Lê lê dayê Lê dayê rebenê ez zanim wê rojê wê bi em ê vegerine Şengala xwe ye rengîne. Ez dizanim dayika min e şîrîn e dirê te yî wisa yî berîn e. Tu bar bike dayika min e reben dilê lawê te jî birîn û kul û şîn e. Lê dayê rebenê negrîne lorîne. Lê dayê negrê nelorîne Wê rojê wê bê em ê vegerine Şengala xwe ye rengîne Hewara me tu kes naye hewara me wê bê Xwedayê me yê jorîne Ay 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 lê dayê Mala ava. Se trouve une vie, une famille et une histoire. Et derrière ces chiffres se trouve un peuple qui, 12 ans après le génocide, attend toujours justice, reconnaissance et un véritable soutien. Et là, j'ai une question. Est-ce qu'il est acceptable de nous jeter à la rue après toutes ces tragédies Cette question s'adresse au gouvernement français et au particulier le président Emmanuel Macron. Est-ce qu'on mérite, on mérite, on mérite mettre dans la rue après toutes ces tragédies, après toutes ces statistiques Vous nous dites que nous avons la protection en Grèce, mais vous devez comprendre pourquoi nous avons demandé l'asile là-bas. Axaftina zimanê Fransî zêde bû, ez ê zimanê dayikê biaxivim. Ez xêrhatina hemiya dikim, rastî jî ez dinêrim îro ji bona bîranîna fermana 74 a miletê me ji dewleta Fransiyayê gelek bajarê mayîn îro hatine vira da û bira Xwedê xizmeta birê Samîr û wisa jî xwişka min ê Jiyan bira Xwedê xizmeta wan qebûl ke. 74 ferman. Em çima dibêjin 74 ferman? Gelek ferman serê miletê me hatiye. Ji bo navê yekê jî îro em dixwazin em wekî tov dibin, em dixwazin qîrîniya xwe bigîne hemû dewleta ku wekî ew fermanê giran neyne serê me. Em dinêrin kewotka aşîtiyê Nadia Murad, birêz Muraîd Murad Îsmaîl û gelek gelek bendê ku îro xizmeta miletê xwe danin, qîrîniya xwe digîne dewleta wekî fermana Êzîdiya risimî dewleta Fransiyayê û wan dewleta wekî bê naskirinê. Ez bejna xwe ditewînim ber wan cangoriyê me, cangoriyê Êzîdiya. Û isa jî em bîr nekin wekî gelek mêrxasê me, mêrxasê Êzîdiya ku wan fermana da cangorî ketine. Em wana gişka dikine bîra xwe. Û isa jî gelek serê miletê başqe jî qewimîne. Ermenîstanê, em bêjin gelek dewletê mayîn de, lê ew mileta rabiye ser piya. Ez wê bihariyê de me, îro miletê me ser xwe ye, miletê me mêrxas e, miletê me xandevan in û ez wê bihariyê de me demekî kin de hûn bar bikin ev mileta, ev civaka wê careke dinê rabe ser piya û wê kar û xebatê xwe wê berdewam ke. Belê, em zanin ekî devdevê 2700 Keçê me Êzdiya dîsa hê destê dayîşa danan. Em zanin wekî îro rastî jî 10,000 ku wê fermanê de ziyan stand ji wan ji destê dayîş. Em gelekî baş zanin. Em zanin wekî gelek hiqûmeta jî dews destê alîkariyê dirêjî me kirine. Ji bona wî yekê îro kar û xebatê Federasyona Êzdiyê Fransiyayê ew e wekî Dewleta Fransiyayê resmî fermana Êzîdiya nas bike. Ez dîsa xêrhatina we dikim. Cimheta hazir hûn ser çava ser ser hatine îro rojeke xemgîn e bona temamiya miletê min. Ez serxweşiyê dime miletê Êzdîxanê. Ez miletê xwe re dixwazim wekî em ser dinyayê kîjan dewletê bijîn, kîjan bajarê bijîn, em evê rojê bîr nekin. Çimko gele gele ferman kal bavê me digotin hatine serê me lê fermana heftê çara me xwe xwe ber çavê xwe dît. Ez vira dibînim dayik xûşk vira hazir in, malbet wekî xwe xwe ji Iraqê hazir in, nava wan fermana re derbas bûne. Vira sifatê neferê wan vira ne kî hatine kuştinê bi destê DAIŞ, em serê xwe ber wan Êzdiya, ber wan cangoriya, ber wan mêrxasa ta dikin wekî îro vira neferê wan hazir in wekî wira hatine tesmîlê xaliyê kirine, isa jî em zanê gele gele miletê me wira bê xalî bê yêr nava wan çiyaya da bê ewa da isa man bê xêr bê xêrat. Ez gazî mala Xwedê dikim bira ayê Êzdiya bira erdê nemîne. Dîsa dibêjim Êzdî gerek ser dinyayê kîjan dewletê dimînin gerekî dengê xwe bilind kin hev re tevaq bin dergê dîwana her kesek weke qewata xwe weke ça divê fesala xwe herin dawa mafê Êzdîxanê bikin. Bira dinyayê edlayî be dinyayê re dixwazim tevaq û tevaq tevayî isa jî Êzdîxana me re Bira Xwedê bike dî ferman ne ne serê me bira gazî mala Xwedê dikim pêşaroja Êzdîxanê bira bedew be bira bilind be ez ez ew Êzdîxanê îro dilê min gele gele xemgîn e. Saeta te xweş şêxê min. Cemaeta hêja xwişk û birê ezîz ez xêrhatinê didime we. Berî ku ez bi zimanê êzdîkî biaxivim ez bawer dikim wê baş be wekî çend gotin jî bi zimanê fransî bê gotinê. Mesdames et messieurs, chers amis, nous sommes réunis aujourd'hui pour commémorer l'une des pages les plus sombres de notre histoire, le génocide perpétré contre le peuple yézidi. Le 3 août 2014 restera à jamais gravé dans nos mémoires. Ce jour-là, l'organisation terroriste dite l'État islamique lance une attaque d'une violence inouïe contre la, la région de Sinjar, avec un objectif clair, anéantir un peuple en raison de son identité et de sa religion. Des milliers d'hommes ont été exécutés, des milliers de femmes et de jeunes filles ont été enlevées, réduites en esclavage, vendues, violées et privées de leur liberté. Des enfants ont été arrachés à leur famille, enrôlés de force ou séparés de leur famille. Des villages entiers ont été détruits, des lieux de, des lieux de culte profanés et une communauté millénaire ont été contraintes à l'exil. N'oublions jamais, plus jamais. Je vous remercie. Merci la France et merci les Français. Min ê bixwasta çend gotin jî bi zimanê êzdîkî min bigota bi rastî jî îro fermaneka giran sala 2014 sê meha heşta hate serê miletê me cimata hêja. Ez bawer dikim em kîjan dewletê jî jiyana xwe bine derbaskirinê ev ê rojê em wek roja reş dinêrin. Çimkî fermana ku hate serê miletê me em dibêjin 74 ferman lê bi rastî jî sala 2014 ber çavê her qulbê dinyayê ber çavê hem dinyayê mexaxa bi çavê xwe dît wekî fermaneka ça giran hate serê miletê Êzdî. Îro bi qurna 21 de fermanên vî bi vî rengî tê serê miletê biçûk. Ji bo wê yekê jî tewaqiya min miletê me heye, bangawaziya min cihalê me heye, bi rastî jî em ravne ser piya. Rojên ha bine eyankirine dewletên mayîn de, dewletên mezin de ku miletê mezin, miletê Ewropayê ve dixwazî dewletên Rûsyayê ve, Ermenistanê ve, kîjan dewletê ve jî em gerekî bine eyankirine wekî Êzdî hene wê hebin û wê jiyana xwe berdewam bikin hetanî dawiya emrê xwe, hetanî ku zareka biçûk jî Êzdî heye. Divê dîsa hêsrê dayika dibarînin li Şengalê, warê madî şerfedîne. 74 cara xûna me rijandine. 74 cara armanca wan ew bûye me xilas û tine bikin. Lê bira baş bizanibin. Îro roja berxwedanê ye. Îro roja tivaqê ye. Îro hol hola Sultan Şêxadî Erkanê pêk e. Malya we saeta we xweş. Zav razî me. Belê cemaeta hêja niha ji kêleka me hazir e rastî jî apê Feyzo hûn xwe nas dikin gele cara jî bûye mêvanê Laliş TV bi rastî jî îro sisê meha heşta vir hazir e tevê evê cemaetê wekî evê fermana giran bide eyankirinê. Apo can em razîbûna xwe dine wekî hûn îro kêleka me hezinin evê roja giran rastî jî ez bawer dikim lazim e ku em bibine yek. Saeta te xweş çi gotinê te hene çi nêrî fikrê te hene ji bo evê rojê kerem ke. Xweş vî Mihar can bira Xwedê xizmeta evê cemaetê tamî qebûl bike rame royê wan can goriya ve. Rastî jî tiştê herî mezin yekbûyîn û tivaq e. Sebeqeka qewlê me de ji tê gotinê divê çûme dîwana îlahî min dît wira xêr û şahî serê her tiştî tivaq û tevayî. Tivaq û tevayîbûna wekî miletê Êzdî hebiya xayîntî nekirana miletê Êzdî re eva fermana wê nehata serê miletê Êzdî. Çi bikim? Bira serê malbatê wan xweş bin, reme royê wan ve 12 sal derbas bû. 112 sal jî derbas bin miletê Êzdî bîr nake evê fermanê evê roja reş ne wê bê bîrkirinê ne jî bîr dikin. Çi bêjim bira bira serê malbatê wan xweş bin û xweş be miletê Êzdî. Bira Xwedê tivaqê yekbûyînê Aha ça divê hezkirinê nava komê û miletê Êzdî de kêm neke. Belê temaşevanê hêja niha jî kêleka me hazir e berpirsiyarê Federasyonê Êzdiyê Fransiyayê û xaxa baş nas dikin Şêx Keleş xaxa ji aliyê Rihaniyê ve Federasyona Êzdiyê Fransiyayê de cî xwe bidigire. Îro ji bo evê roja sisêma heşta ji bo fermana ku hate serê Êzdiya tu xaxa ji vir hazirî şêxê min tevê evê cimhetê evê fermanê şermeze dikî gelo çi gotinê te hene kerem ke. Kerema Xwedê te re be her lolo kurê Êzdî wekî xwe Êzdî nas dike xwe Êzdî hesab dike ser koka dinyayê kî derê dijî gerekî evê rojê hesab ke rojeke xemgîn rojeke giran û bona vê rojê gerekî hemû ciya bide kifşkirinê bide derbaskirinê wekî zarê me bîr nekin zarê me bizanbin Dawa me çi ye ser dinyayê marê bira. Belê cemaeta hêja çawa hûn dibînin rastî jî îro milet vir zêde ye. Issa jî Rêvebiriyê Federasyonê Êzdiya Keleşê birê min jî kileka min hazir e. Ez dixwazim wekî nêrînên Keleş jî bizanibim ji bo evê roja reş ji bo sê meha heşta. Fikrê te nêrînê te çi ne ji bo evê cimheta me ye ku vir hazir bûye. Kerem ke. Ez xêrhatina Laliş TV dikim. Rastî jî îro sawa me rojeke xengîn ge miharê bira. Sisê ma heşta 2014 Îrakê êzdê me qirra êzdê me anîn. Em borcdarin êzdî kê kê derê heve gerkî top bin rojê ha dewletê mezin bin eyan kirine. Wisa jî cemata hêza çawa dibînin cihalê me jî vir hazir in. Bi rastî jî xwe paş nayêxin derecê ha rê cîha. Di ne eyankirinê ku Êzdî hene, calê Êzdiya jî karin dengê xwe bilind kin. Birê min jî vir kileka min hazir e. Ez ê bixwazim ku xaxa jî rastî jî we tu bûyî mêvanê Laliş TV gele cara û niha min ê bixwasta nêrînê te bizanbiya ji bo evê roja sisê meha 80 gelo fikrê te de armancê te fikrê te de çi heye armanca te çi ye ji vê dewleta Fransayê tu dixwazî tu îro vir hazir î ji bo sisê meha 80 çi daxwaziyê te hene kerem ke. Roja we xêr, rastî jî eva rojekî gelek xengîn e bona miletê me, çimkî roja fermana Êzdî ye, roja fermana 74 a. Lê rast e 74 fermanê me hatine hatine serê miletê me, lê eva tenê ro tenê ev roje wekî miletê me zane. Em evê rojê çend bona hev 74 hev fermana jî têne vira. Armancê me bona miletê Fransûz, bona welatê Fransûz, em miletê me vay dî gelek sal e vira di jiyana xwe derbas dikin. Pey fermanê re hê gelek îdî êcar isa ne wekî îro em çi çihal mezin em kê çi dikare çi qa dikare em gelek navê miletê xwe pêş de bibin bidine naskirinê. Çimkî em çi qa xwe bidine naskirinê axa dewlet wê bona me bibê û axa wê hê rehet be ke em qerarê xwe û navê xwe bidine naskirinê û ewa roja fermana xwe jî bidine naskirinê ber dewletê. Saeta te xweş. Em jî gelek ji te razî ne ku tu îro kêleka evê cumhetê kêleka me hazir î ji bo evê roja xemgîn ku em bikaribin dewleta Fransayê bine eyan kirî. Malya va. Saeta te xweş. Wisa jî temaşevanê hêja şêxê me Şêx Eslan Micêwrê Şêxûbekir xaxa jî vir hazir e. Min ê bixwasta nêrînê wî jî bizanibe çak calekê êzdî fikrê te nêrînên te çi ne ji bo evê rojê. Kerem ke. Roja te xêr Marê bira temeşanvana hêja em îro vira hazir bûne me rê daye pêşa xwe hekî em hazir bin tev êzdiyê Iraqê hekî ji vira ji fermanê revîne hatine Fransiyayê em ew roja reş têne bîra xwe hekî ew meriyê meriyê me çatiye serê wana tim ney bîrkirinê. Belê temaşevanê hêja bi rastî jî îro em hatine dawiya programa xwe. Îro li dewleta Fransayê bajarê Parîsê Place de République bi rastî jî evî cihî her miletek kare dawa mafê xwe bike. Ez hêvîdar im ku eva îro ev bîranîn ku hate çêkirinê dewleta Fransayê wê bivîne û se jî her çal qurbê dinyayê wê bivînin wekî fermana sala 2014 ku hate serê miletê Êzdî tu cara nayê bîrkirinê. Em ê hewl bidin Tim gavê xwe bavêjin ku dewletên mezin bizanibin Êzdî kê ne, Êzdî hene û wê jiyana xwe berdewam bikin. Bimînin xêr û xweşî.